Belê temaşevanên hêja li ser mijara gera Asîtanê ya 11 ku îro bi dawî hat, me li stûdyoyê mêvandariya Mamoste Fêsal Yûsêf, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê kiriye. Dem baş mamoste. Dem baş. Mamoste hûn wek Encûmena Niştîmanî ya Kurd ku beşek in ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, gera 11 ya Asîtana hûn çawa dixwînin, gelo erênî bûn, nerênî bûn, serkeftî bûn yan çawa hûn dinirxînin? Spas. Ême em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî endam in di opozisyonê de. Îtîlaf ya Niştîmanî Sûrî û di desteya tefawudê de. Ez hetanî em carek di do hatin vexwestin em hazir bûn. Me dî yanî karê wê bi awayek çê em haziriya me tê de ti fayde encam bi nisbet me wê tune bê. Îro jî encamê civata 11 ya Esetanî li ser zimanê nûnerê UN li Sûrî de Mistura, Stefan de Mistura tiştek ti encam jê nehat. Ewa ku ji bo wê Esetanê li dar ket, ji bo meselê berdana girtiya, ji bo kêmkirina şer di hundir wê Sûriya de heremin aram çêbibin, xeyrî wilo mesela koçbera û vegerandina wa, heta bi dawî mesela Soçî û berê ya ku ew ji yek ji mexrecatê civatê Esetana bû, Komîteya Destûrî tiştek ji wê bi kar nehat. Dimênê ev civatê ku dibin heta niha rejîm fêdê jê dike bi aliyê ku çawa wext bistênê û Rûs û Îranî jî bi rengekî ji renga ê piştgêriya rejîm dikin. Tirk jî li awayek dîtirê bi wa her di dewleta re dê û distênê li gor bercewendê xwe û qasî bi kar werênê carekê meselê Idlib carekê jî li aliyê dîtirê biryarê ku distênê li gor bercewendê xwe. Baş mamoste Sîvan de Mistura wek te jî niha amaje pê kiriye, ragihand ku ew civîn bê wate bûn. Di heman demê de opozisyon, şanda opozisyona Sûriyê ragihand ku ew civîn erênî bûn. Çi axaftin ji vê yekê re tê kirin? Em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî nerînê me yê taybet hene. Heger em di hundir wê îtîlafê de ne jî, lê nerînê me yê taybet jî hene. Yanî hinek ji wa kesê leşker her wextî ew meselê leşker ji xwe em ne şirîkê wê ne. Di nerînê me yê siyasî li gor karanîna biryara navdewletî do do pênc çar ya ku em ser kar dikin tiştek bi kar nehatiye. Ew ê ji opozisyonê hazir bûyî hinek ji wan e ê ku nûnertiya leşkerî dikin hinek taybet in yanî ema bi navê opozisyonê bi navê îtîlafê beşdariya wa tê de bi awayek fermî nebûye yanî tenê beşek ê leşkerî ne. Baş mamoste gera 11 wê karibe çi kêşeyan çi pirsgirêkan bi taybet pirsgirêkên leşkerî li Sûriyê çareser bike, nexasim Idlibê ku îro mijareke gelî gelekî germ e, ew ê çi çareser bike? Tiştek nekiriye yanî Esetanê heger tiştek kiribê heta niha karîbû ew heremên ku berê şer dibû û ew rejîm bênferehiyek da rejîm di gelek ciha de cihê ku tê de heremin sê herem hebûn rejîm û Rûsya karîbûn derbas binê de îro jî meselê Idlib bi rengekî ew bi êdî tirê yanî karibê yanî muhafezê li ser bikê bercewendin Tirkiyê û tiştekî ku bi serxî heta niha ya li pêşiyayê berdana girtiya yan jî mesela nivîsandina destûr ya çêkirina damezrandina komîtek destûrî tiştek bi kar nehatiye. Baş mamoste li gor agahiyên te Rojhilatê Çemê Feratê di vê civînê de hatin gengeşekirin gelo? Me yanî dimênî mesela ewa ku nav bê Rojhilatî Ferat ê me her wextî em di gotinê xwe de di xîtaba xwe de dibêjin em manî ne nûnertiya heremên Kurdî dikin yanî Kurdistana Sûriye. Rojhilatî Ferat ew sînorek e Amerîkan û hevbendiya navdewletiya ku bi ware danî ji xwe re danîne Rojhilatî Ferat ew bê goman e ji ber ku eva ku nav dibê mihwerê Soçî yan Esetanî Rûs û Tirk û Îranî her wextî bercewendê wa û ê Amerîkana wana ne wek hev tên. Wê bimêne yek ji xalê ku ekîd li ser sekinî û hayî pê re dayî û standî. Xalek ji ê ku tê dibêjê parastina yekîtiya Sûrî û hurmeta wê û ewna. Yanî bê ku wê mesela ewa ku nav lê dikin Rojhilatî Firat lê bê ku mane Tirk xwe dibînin manî pê, rejîm xwe dibînê manî pê, Îranî xwe dibînin manî bi wê û Rûs jî yanî ev car cara wê li ser hatibê sekina lê tiştekî ku diyarkirî tê de nîne. Baş mamoste. Mamoste li di heman demê de asîtana dihate lidarxistin PYD civînek diyalogek Sûrî Sûrî li gor ew bi nav dikin li Eyn Îsa lidarxistin. Armanc ji wê civînê li Sûriyê çi bû? Ew girêdayî PYDê ve û siyasetê PYDê. Êma em her wextî em beşek in ji nav civaka Sûrî û karê Sûrî yê siyasî û di nav opozisyonê de em ne beşek in ji rejîm û em dibînin dan û standin û gengeşa ku dibe di ser Sûrî û çareseriya di hundirê Sûriya de û parastina mafê miletê Kurd bi garantiyek dwelî em beşek in ji wêna û civatê Cinêv û destaya Tefawdê. Çi ji vînê dîtirê dibin ku li ser wê meselê bê sekinandin ku bira karibe tiştekî bike, xisar jê nîne lê teqdîratê me de rejîm ne di wê wartê de ku karibe yan ber pê bide. Çima di wê demê de, çima di heman deman de ew li Kurdistana Sûriyê hat lidarxistin? Ew bi ava girêdayî yê ku li dar dixin û kar û bara jê re dikin û dan û standinê jê re dikin. Yanî ti encamê ku karibê bira fêdê li seranserî meseleyê Sûrî bikê ji ber ku rejîm û ê hevbendê wê ti wextî rê nadin ti çareseriyê siyasî û awartê. Wek em zanin ku gerên Asîtana girêdayî ye nûnerên leşkerî tê de beşdar dibin. Gelo pêşmergeyên Roj çima vexwendin yan beşdar nekirin di vê gerê de? Rola wan di pêşeroja Sûriyê de gelo wê çi be? Leşkerê Roj leşker in rûpelek spî yanî heger karê wa heta niha li hember kesên terorîst û ê ku xwestine tadê li Kurda bikin yanî leşkerê Roj neketin wa sîraatê xwînê ê ku di hundirwê Sûriya di nabêna rejîm û ew rejîm yan hinek ê bi xwe bi xwe yanî ew îro ew komê çekdarî ku hazir dibin ê ku di wextekî de ew rejîm yan ew bi xwe bi xwe şerê hevdû dikirin. Leşkerê Roj leşker in ji bo meselê kurdî û parastina herêmên kurdî hegerê dan ji bo wa hatiban. Baş mamoste, neserkeftina damezrandina Komîta Distûrî gelo kî sedem e? Êran, Tirkiye, Rûsya kî sedem e? Bi taybet îro Stîvan de Mistura ragihand ku ev e deh heyv in kar ser tê kirin û ser neketiye. Tiştek heye diyar e û zelal e yanî Rûsî ji wextê ku ketine Sûriyayê ji 2015 û heta îro yanî di Eylûlê de xwestine ille wext bistênin û bêhtir Berjewendê xwe bi kar werênin û bêhnferehiyê bidin rejîm ji ber ku rejîm bi berjewendê wa bi kar tênê bêhtir. Yanî mecala Komîta Destûrî ji wextê ku dîtin mesela Cinêv giha heta ya Viennayê sala çûyî û îsal tiştek ti encam rê nedan, rejîm neda ku ew biryarên navdewletî bi kar werin. Rûsa dît ev mesela Destûr ew jî kongirek li Soçî ewa ku nav lê kirin dîsê jî gotin El Hiwar Sûrî. Ew biryara ku hingî jî rejîm careke dîtirê daxistin ji bo wext pê bistênin. Rejîm nake, rejîm dibêjî ez im xwediyê destûr, ez im ê ku em biryara bidin, ez im ê ku serektiya komîtê bigirim û Rûsî jî çavê xwe jê digirin û piştgirtina wê dikin û her wiha jî Îranî. Li alîkî dî jî Tirk jî bercewendê wê hene, dijîtiya wê nake madam bercewendê yê bi kar tên. Baş mamosta pirsiya min ya dawî derbarê damezrandina xalên çavdiriyê li Kurdistana Sûriyê ye. Gelo hûn çawa dibînin ew ji bo kê ne? Armanc ji bo kê ye? Ji bo parastina Tirkiyê yan PYD'ê ye? Yan Amerîka ji bo parastina xwe yan ji bo şerek li di navbera Tirkiye û PYD'ê de li rojhilatê Çemê Firatê li Kurdistana Sûriyê rûnede? Amerîka zelal dibêje, dibêje ê me ez yanî ji bo ez piştevaniyê dikim ku rehet bin ê ku şerê DAIŞ dikin. Her wiha dibêje armancê me em dijî DAIŞ in, rêgirtin li pêşiya Îranê û pey re jî çareseriyek siyasî. Mesela DAIŞ û ew dibêjin girêdayiya bi parastina emnî wa ve terorîst û ya Îranê jî ji xwe bercewend in Îsraîlî û ê wa jî tê de hene. Dimênê mesela çareseriya siyasî jî gor gor wê werê. Ema heger yanî bê em bibêjin wela parastina mafê miletê Kurd û piştgirtina wê, heger em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî. Em nerînê me her wextî meseleyê siyasî û xala serekî ya ku bi nisbet me di destûrê Sûriyayê paşeroj de werê îtîraf mafê miletê Kurd lê Emrîkayana heta niha ti piştevanî jêr nedaniye û îro jî ew bircê ku dideynê û ew ê dîtirê girêdayê bi stratîciya wê ve ya ku di hundirwê Sûriya de her sê xalê ku dibêjê bê ku nav bikê mesela Kurdî tê de ne ji dûr ne ji nêzîk. Mamosta Fêsal Yûsif gelek spas ji bo te, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştimanî ya Kurd. Gelek spas ji bo şiroveyên te yê zelal. Gelek spas bo te mamosta.